زمانی کردی سازیا فێرکردن و پاراستنا زمانی کوردی ئاهەنگێک لەدارخست. تەوی کو ji ber rewşa hemînî nebaş cejin ji aliyê saziya zimanê Kurdî sezekeva nehat çêkirin. Lê di ahenga saziya fêrkirin û parastina zimanê Kurdî de hejmarek ji nivîskar û rewşenbîrên Kurd hazir bûn. Armanca me yekê parastin fêrkirin û parastina zimanê Kurdî ji wendabûnê. Armanca me em planên pêlanên dijminên dîrokî ên Kurda çi Türk, çi Ereb, çi Faris li hember tunekirina vê zimanî em bisekinin. Di ahengê de çend helbestin Kurdî her wiha gotina saziya fêrkirin û parastina zimanê Kurdî û Partiya El Wehdê hatin xandin. Axafdêran dê gotinin xwe da li ser derfeta dîrokî ji herêmên Kurdî li Sûriyê re. Ku zimanê Kurdî bikin zimanekî fermî li dibistanan piştî dihat qedexekirin tekez kirin. سازیا me di 2006 da çêbûn bû 11 sal umrê saziya me. Saziya me a yekemîn bû di Sûriyê da ke sazî hat avakirin. Fêrkirin li dibistanê fermî hat belavkirin. Em jî aliyê wan, em tev wan, em dixwazin karê wan hîn zengîn bikin û eger valahîn hebin em dagirin. Têzanîn ku roja panzê Gulanê ku cara yekem ku vara hewar li paytexta Sûriyê Şamê bi Kurdî hata çapkirin weke rojeke dîrokî li gorî hezkirin zimanê Kurdî tên xandin. Bêguman ev rojneke watedar e. Roja hebûna gelê Kurd e. Ji ber ku xewn û xeyala tev mezin ku rojekê zimanê Kurdî derbasî dibistanên fermî bibe. Ava ew jî me li pêş çavê xwedî lê xwezî eger ew derbas bûn, ew materyal, ew erêkirin bi alîkarî û erêkirin û nêrîna hemû saziyên ku bendewarin bi zimanê Kurdî biba. Tevî rewşabûn babarankirinê li herêmê lê cejna zimanê Kurdî ji aliyê saziya fêrkirin û parastina zimanê Kurdî ve hata qedandin. Ji hûla dîlan navçeya Cindirêsê Emîne Misto dengê Amerîka.